Li bajarê Amûdê Akademiya Jineya Erkê Xweparastinê hate vekirin û yekem xulaperwerdê bi dawî anî. Ev jinên şervan bi awayekî xwebexş tevlî vê akademiyê bûne û hejmara wan jî derdora 300 jinên şervan in. بێگومان ev akademî vekirin dewra yekê a jin birêxistirkirin çarşefa erkê parastinê de gavekî dîrokî ye. û ez vê baweriyê de me ev gavên dîrokiyê ku jin tavê jê nava şoreşê de wê cîkî xwe pir giring dîrokê de bigirê. û tenê îfada tiştekî dike hestiyariya jin li hember parastina destkeftê hezarê şehîda bi destê xistî wê hestiyarê îfade dike. Ser vî esasî akademîkî vî awayî û dersên hem pratikî leşkerî wê bi giranî ser esasê amedekirina van hevalê jin ku erkê komtantiyê li her cîkî de bigirin û amadekariyê xwe wek hemû beşêdinê leşkerî ji bona parastinê çarşefê parastina rewa de li hember hemû êrişên ku li ser herêmê çê bibin xwe amede dibînin û xwe amede bikin. Ev xul 6 mehan berdewam kir. Têde hejmarek ji jinên şervan ji navçeyên cuda beşdar bûne û piştî xulaperwerdê dê li ser pisporiyên cûr bi cûr bêne dabeşkirin. Li Akademiya Erkê Xweparastin jin disekinim. Tabii projekî nû ye ê partî Erkê Xweparastinê jin. Ev demekî dirêj e ku partî dixwaze Erkê Xweparastinê jin bide pêş yanî ve bike piştî YPJ şiklekî nû derxê rengekî nû derxê. Tabii ev xeyalê pir hevalên min şehîd bû. Ev proje ku niha em didin meşandin. Tabii akademî wekî akademiyekî jin niha vebû. Ev di nava vê akademiyê de kesên xandevan cîxa digirin. Muessesatên me ciyên me yên kar evna wê birebîr evna cîxa tê de bigirin û vî karî bidine meşandin. Tabii meqayîsên men ixtisasatê me hene dewra îbarê xwe 45 rojan e. 6 meh ixtisasê wê hene. Gelek ixtisas me jê re bêlîkirine. Piştî ku etkîn bibin vana derdikevin ser xebatê xwe kar dikin. Li Rojavayê Kurdistanê tenê erkê xweparastinê Anko leşkeriya bi zorê ji bo xortan bû. Niha êdî keç jî tevlî wê dibin lê bi awayekî xwebexş berê hejmarek ji wan di nav refên YPJ de bûn.